Gundê Nizarkê ye. Ê di niha de êk ji taxên Duhokê ye. Parastin ser nerîtekê xwe yê kevn kiriye. Piştî nivêja cejnê bi kom ve qesta cejna dikin. Elage di destê genc û pîra de têne dîtin. Mal bi mal diçin û şirîniyên cejnê hildigirin. Em yê şîarekî cêbecê dikin ku eva henê Xwedê Teala dibêjit we men yu'ezzim şeaîrallahî fe inneha min teqwel qulûb. Eva henê ev cejna henê êk ji şeaîrê me yê bisilmanan e. Ev cejna henê bîte hêvênê pitir tifaqê û hêzkirina mirovatiyê. Ev nerîtê henê elhemdulillah nerîtekê gelekê can û baş e. Ev mirovaniya me pê gelek xweş bîtin em wextê nivêja cejnê dikin. Re'sen êksere em derkevin ji mizgeftê û ji mala êkiya nêzîkî mizgeftê em dest pê dikin. Teqrîben em nêzîkî 200 mala em çine cejnê. Ev ev gavê gelek hizb dike mezanen elageyê lepê zalama da geriyên. Em çîne 200 250 mola. Yani yeke her çikilêtekê bên neke ne elaga gelek bû me erdî zivan bijin elagê hewe û ev serî were adetê me ev e hemî malê de rabin çikilêt xwîne ji derve û dê geriyên eyda xira. Gavê sakê bajêr xerê nevistiye em nizar giştinê hêvî gavê em ê digeriyayn. Piştî diçina mala xwe nexwarê mirta heta çend roj jî dî. Ne wekî xelkekî her 5 deqa êk dê to dê êk dê dergehê qultîtin hema em sibê de em pêk ve rad bîn gel melay nivêjê dikin û gund xir digeriyêtin û piştî hingê em herî me çita mala xwe. Ê ma nexweş e mirovaniye ma sebra me tê de me xira êk û dil virê dî careka dî gelek me xweştir e wekî xelkekî. Piştî seredanên xwe bi dûmahî tînin maleka gundî kom dibin. Sifra têştê bi xwarinên kurdewarî hatiye xemlandin û amadekirin. Piştî heyvek ji rojî girtin û mandîbûnê, ev e êkem têşta misilmana ye. Em spêdêzî radibin aîlên me tiştê dirust dikin bo cejnê. Wekî dijî eva dît ku li mala lawik axay hemî tiştê me yê kevn e ne tiştekî vê gavê niye û tişt xwarina me ji masî bigire ji tehînê û ji hêka û ji qeliyê û tiştê me yê nabêjin yê berayekî ye ne yê evroyê û dî ye yê berayekî ye tişta me pê tu te bi vî rengî te çêkirin û bînî te dît bi çavê xwe gundê me hemî tu te vêrê roja eydê xirê digeriyên dîmayekî dilnik mala lawik axay kom bîn dê tiştê li wêrê xwîn û gund û rîspî û maqîlê Binemala me hemî li gel melayê gundî li gel şeş heft eşîretê diyê di gundê me berwarî ne koçerin mizîrî ne hemî li gel me têş xwarinê li gel me dixwin ev di nav gundê me de. Nizarkê belkî yekem gund em şên bêjin li devera Badîna bi vî rengî ev rêwresme têne gêran. Heqîqet jî yanî ev rêwresme jî Wek bêjin mêjûyeka dîrodirêja heye digel gundê Nizarkê ku kaçewaniya bi rêveçûna va bîreweriya. Bi rastî em xwe serbilind bînîn wek xelkê gundê Nizarkê bo vê tifaqê û bo vê mihebetê. Cejn xelatekê xwedayî ye ji bo rojîgiran. Cejna ev sala cudatir bû ji cejnên du salên borî. Germ û gurî pê ve diyar bû. Hevwelatiyên Duhokê jî bi giyanekê birayînî û bi dilekê xweş cejna hevdu pîroz kir û gerdena hevdu aza kir. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.